گەڕەکانوچیان دەستپێکێدا گرنگترین سەرنوچە. دوو جوانên Rojavayê Kurdistanê di bûyerên trafîkê de heftiya borî jiyana xwe ji destan. Agir bi firoşgeheke cilan li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ket. Berhemê henaran yê Efrînê bi nirxekî erzan tê firotin. Dubare silav. Ciwanê bi navê Sîpan Mella Abdurrehman Derwîş ji doh di bûyereke hatin û çûnê de jiyana xwe ji dest da. Ew jî li ser riya di navbera Amûdê û Dirbêsiyê de li Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Sîpan 22 salî ye ji bajarê Serêkaniyê ye xwendekarê sala duyem ya Kolêja Pizîşkiyê ye. Her wiha ciwanê bi navê Rifat Elbeko di bûyereke dî ya trafîkê de duşemba borî li ser riya Tilkoçer û Qamişlo ya navdar bi riya navdewletî nêzîkî gundê Tilhetîn Dultehîn ku ew bi xwe ji taxa Elayê ya bajarê Qamişlo ye. Firoşgeheke cilan kete ew jî li bazara Hitîn ya navdar bi navê bazara Ereboka ew jî şeva borî. Ew firoşgeh ya welatiyê bi navê İdrîs Ehmed e û dîdevan dibêjin ku hemû kelûpelên di nava wê firoşgehê de şewitîn. Taneha jî sedema wî agirî nehatiye zanîn ku tu otomobîlên vemrandina agir jî negihiştin ser wê agirî. Demsala henaran li Efrîna Rojavayê Kurdistanê berefdawiyê ve diçe û cotkar rastî ziyaneke mezin hatin ji ber ku berhemên wan ji Efrînê derneket û bi tenê li nava Efrînê bi nirxekî erzan hatî firotin. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê demsala henaran berefdawî ve diçe û ji ber berbelavbûna diziya berhemên çandiniyê li gund û navçeyan û ji ber rewşa şer cotkaran berhemên demsala henaran beriya dema wê çinîn û neçar bûn bi nirxekî erzan bifrûşin. Ji dereke agahdar ji nava Efrînê ji arkêra ragihand ku wek çawa hin berhem li hin gundan hatin dizîn, cotkar ji ber ku berhemên henaran ji diziyê biparêzin, neçar bûn beriya dema wê darên xwe biçinin û bi nirxekî erzan li Efrînê hatin firûtin. Derbarê nirxê henaran jê derê tekez kir ku 1 kîlo bi 5 ta 6 lêreyên Sûrî hatin firûtin ji ber ku berhem ji Efrînê derneket û rê hemû girtî bûn û bi taybet rêya Helebê ew yek bû sedema ku hin cotkar berhemên xwe li gundan û kolanên Efrînê bifrûşin. Ji derê her wiha got ku berewerdî bi pereyên ser guhdana darên henaran ji salê ta salê têne xerckirin 5 lêreyên Sûrî nirxekî gelekî kêm e û eger rêya Helebê bihata vekirin wê bi nirxekî baş bihata firûtin. Lewma demsal rastî ziyaneke mezin hat. Efrînê ne bi tenê bi darên zeytûnan navdar e. Lê belê darên henaran jî ku li ser asta berhemên daran di qonaxa duyem de piştî zeytûnan tên û derdora 2 milyon dar li çiyayê Kurmênc hene. Bi taybet li devera Şêrawa, gundê Basûtê, Bircê, Xezewê, Êndarê û her wiha gundên başûrê Efrînê. Beriya şerê Efrînê û desthilatdariya PYD berhemên henaran ji bo parêzgehên Sûriyê dihatin şandin. Her wiha beşek ji bo welatên derdora Sûriyê wek Tirkiye û Iraqê û Herêma Kurdistanê jî dihatin şandin. Lê niha ji ber ku rêyên derdorê girtîne, her wiha di dema PYD de ji ber ku Efrîn dûrpêçkirî bû, berhem di nava Efrînê de diman û bi nirxekî erzan dihate firûtin. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan eşkere kir ku Tirkiye ji Sûriyê dernakeve berî encamdana milletê Sûriyê ji hilbijartinan re û got ku ew ê Sûriyê ji xwedanên wê re bihêlin piştî ku milletê wê hilbijartinên xwe encam bidin. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan eşkere kir ku Tirkiye ji Sûriyê dernakeve berî encamdana milletê Sûriyê ji hilbijartinan re û got em ê Sûriyê ji xwedanên wê re bihêlin piştî ku milletê wê hilbijartinên xwe encam bide. Ew daxuyanî amajeyekê dide di guhertina rêbaza Tirkiye de beramberî Sûriyê ku Tirkiye behaneyan ji bo hebûna xwe ya leşkerî li Sûriyê dibîne. Mîna pêwîstiya ji navbirina terorê ku di serê lîsteya wan de rêxistina terorîstî ya Daişê û çekdarên YPG yên bi ser PYD ve. Tirkiye hemû pêwendiyên xwe bi serokatiya rejima Sûriyê Beşar Esed re birîne. Ew jî piştî rûdana krîza Sûriyê di 2011 de. Tirkiye bi berdewamî jî dibîne ku Esed bi tawanên cengî dijî milletê xwe ra dibe û ew berpirsê sereke dê ber kuştina bi sedê hezaran ji Sûriyan û reva milyonên Sûriyan ji mal û welatê wan dibîne. Erdogan her wiha eger li derxistina danûstandinan li gel Esed dûr dibîne.
نهاجی تورکیه یەکینەیەن خۆیان لەشکری لەسەر خاکە سووریە لە پارێزگەها ئەدلیبێ بەلاوکردنە کو ئەو دەڤەرەکە کێمکردنا ئاستی شەڕە لە گۆڕ ڕێکەفتنên کو di çarçoveya Kongrê Asîtana de hatibûn imzekirin ku Rûsya û Îran jî beşdarî têde kirine. Hin ji deran ji opozisyona Sûriye ragihandin ku rêxistina terorîstiya Daişê serbestberdana Sivayên parêzgeha revandiyên parêzgeha Swêdayê li Sûriyê erêkirineke hember beramberekî pere. Daişê daxwaza milyon dolar kiriye beramber serbestberdana her revandiyekê ku hejmara wan 22 jinin û 8 zarok. Serbarî serbestberdana hejmarek jinên di zindanên Esed de. Rêxistina Daişê beriya du rojan jî kuştina revandiyekê bi navê Süreyya Ebu Ammar eşkere kiribû. Nûçeyên me bi dawî hatin dubare sernûçe. Du ciwanên Rojavayê Kurdistanê di bûyerên trafîkê de heftiya borî jiyana xwe ji dest dan. Agir bi firojgeheke cilan li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ket. Berhemê henaran yê Efrînê bi nirxekî erzan hate firotin. Şad û